Cejna azadiyê, cejna Newroz ji bo hemû gelê me û hemû gelê aleme pîroz be. Em bi xelekeke nû bi were ne. Ji xwe beriya ku em dest bi bernameya xwe bikin, Newroza 2023 yan dîroka sersala Kurdan lê tevahî Kurd, Kurdistan û cîhanê pîroz dikin. Her wiha jî şervanên me yê ku di çepelê şer de û bi taybetî jî li malbatên şehîdan pîroz dikin. Belê we got ji xwe em dibînin ev rojê coş û germ ji bo pêşwaziya cejna Newrozê li tevahî cîhanê em dibînin. Ji xwe yek ji wan jî dibistana Sat El Husêrî ya li bajarokê Qamişloyê wek şahiyeke di nava xwendekara de çêkiriye. Şenga biharê. Xemla adarê. Xweş xelatî bi xêr hatî Newroza alî. Xweş xelatî bi xêr hatî Newroza alî. Newroza alî, Newroza alî. Belê şopedarên menîn hêja û delal em ê coşê bi çi rengî di nava xwendekara re derbas dibe em ê bi hev re nas bikin û em ê peyamê wan jî bi hev re guhdar bikin. Belê merheba. Merhaba. Navê te? Menal. Serstera û serçava hevala me hêja Menal. Cejna Newrozê em li te pîroz dikin. Ez jî cejna Newrozê li te pîroz dikim û li hemû gelê Kurd jî pîroz dikim. Belê cejna Newrozê gelê Kurd ewqasî êş û azar stendiye heta ku ev rojeke taybet me bi dest xistiye û dîsa cejna Newrozê li hemû gelê Kurd pîroz dikim û ez daxwaz dikim ku gelê Kurd bi azadiyekê jiyan bikin. Belê gelek spas ji bo te. Hevala menî hêja em dikarin nas bikin amadekirinê te ji bo cejna Newrozê çi ne? Wela amadekirinê min weke hemû gelê Kurd im cil û bergê Kurdî min çêkirine val min in. Belê cilê te pir xweşik e. Hevala me em dikarin nas bikin peyama te ji bo cejna Newrozê çi ye? Cejna Newrozê ez dixwazim nû bi kêf û xweşî derbas bibe. Belê gelek spas em spasiya te dikim. Ez gelek kêf xweş bûm. Serçava. Belê mêvanek dijî li gel me ye em ê bi hev re nas bikin. Merheba. Ehla sehla. Navê te? Amara. Serstera û serçava hevala me hêja Amara. Amara tîro kêfxweş e? Em pir kêfxweş in bi cejna Newrozê û em cejna Newrozê li hemû gelê cîhanê pîroz dikin û em wek ji salê heya salê em benda vê roja pîroz in. Belê hevala me Amara tu dikarî ji me re peyamê xwe ji bo Newroza 2023 yan bêje? Bi taybet yanî gelekî peyam hene. Em bi hêvîn in û her sal bi kêf û xweşî derbas bibe ev Newroz. Yanî wek ana gomgojîn û ev Newroz salê heya salê em benda wê ne û em vê Newrozê li hemû gelê cîhanê pîroz dikin. Gelek spas em jî li we pîroz dikin û li tevahî cîhanê pîroz dikin. Şenga biharê. Xemla adarê. Belê hevalek dijî li gel me ye em bêjin roj baş. Hele serçava. Çawa ye? Ez baş im çawa ye? Wey gelek spas ez dîtina we baş dibim. Hevala menî hêja cilê te pir xweşik e. Ê te jî xweşik in sax bê. Belê hevala me tu ji me re dikarî hinekî behsa hestê xwe bikî ji bo cejna Newroza 2023 yan? Ez ê bêjim destpêkê ev eyda Newrozê cejna me ye, cejna gelê Kurda ye. Em pê gelekî kêfxweş dibin. Em cilê xwe pê li xwe dikin yanî ev em pê serbilind dibin û ev cejna me ye, cejna gelê Kurda ye. Em ê inşallah yanî demê pêş de em ê Kurd giş bibin dest. Belê em serkeftinê ji te re dixwazin û ez gelekî spasiya te dikim. Em cejna Newrozê dîsê li te pîroz dikin û li tevahî Kurdan pîroz dikin. Spas ez jî li te pîroz dikim. Gelek spas. Şenga biharê. Xemla adarê. Xweş xelatî bi xêr hatî Newroza alî. Xweş xelatî bi xêr hatî Newroza alî. Baş, hûn çawa ne? Gelek spas, ez baş im. Hevala me cilê te pir xweşik in, cilê cilê te yê gerîlla ne. Belê hevala me tu ji me re hinekî dikarî behsa xwe bikî ev cejna Newroza îsal a 2023 yan tê çi bike? Ji xwe di Newroza 2023 yan de di destpêkê de ez ji vir heya Îmraliyê li Rêber Apo pîroz dikim, gerîlayê serê çiyê û di girtiyê di zindana de li Amedê û li her derê cejna Newrozê ya Kurda ez pîroz dikim. Ji xwe em gelkî di vê cejnê de gelkî em pîroz dibin. Ji ber ku cejna gelê Kurdî di vê rojê de em gelek kêfxweş dibin ji ber ku bi serbilindayî em dikin, bi moralekî pir bilind em cejna xwe berdewam dikin. Belê hevala me em jî cejna Newrozê li te pîroz dikin. Dijmer hinekî dikarî behs bike tu malbata xwe di cejna Newrozê de hûn ê çi bikin? Em dirin cihê şahiyê, em govendê xwe gelekî pir xweş berdewam dikin û digerînin. Ez û malbata xwe bi tevahiyî û bi hevalên xwe re, bi mamosteyên xwe re em gelekî kêfxweş bûn govendê xwe digerînin. Yanî em dibêjin roja Newrozê 21 Adarê rojeke pir geş e û heyecana me pir xurt e. Bi kêfxweşî ez malbata xwe re derbas dikim. Gelek spas, em spasiya te dikin û ez gelekî kêfxweş im bi dîtina te. Newrozarî, Newrozarî. Dem baş. Dem baş. Çawa ye? Baş min çawa ye? Gelek spas. Navê te? Emîne Ehmed. Wey ser sera û ser çava hevala me Emîna. Emîna tu ji me re hinekî dikarî behsa Newrozê bike, tu ji me re bêje Newroz çi ye, tu çi ser Newrozê zane? Ji xwe Newroz roja Kurda ye. Gelê Kurd vê rojê de em bêjin derdikevin ji xwe re em bêjin seyranê. Em vê rojê gelekî pîroz dibînin. Bi saya şehîdê me evro em vê rojê dibînin. Ji xwe ne bi xêra wa ba me evro nedidîtin. Belê hevala me ji xwe ev îro roj we şahiyek çêkiriye. Tu ji me re hinekî dikarî behsa vê şahiyê bike we çi tê de amade kirine, bi rastî gelekî xweş e. Bi rastî me gelek stran me amade kirine. Ana ez û hevalê xwe grûpekê me çêkin. Me grûpek çêkirî ji bona ku em stranê bêjin û evro gelekî xweş e ji me re. Belê gelek spas û em cejna Newrozê li te pîroz dikin û em serkeftinê ji we re dixwazin. Şadî, şahî û şadî, pir pîrozî bihadozî. Belê şopedarên me nîn hêja û delal, ji xwe em li vir jî dikên dawiya bere em dibêjin cejna Newrozê lê tevahî Kurd, Kurdistan û cîhanê pîroz be û em li vir jî xatir ji we dixwazin. Makî tel ronakî roja hilatî, şêrîn makî tel.